Silav rêz Kurdistaniyên hêja. Pê vîdyoke din hatime xizmeta we de. Hizra paşde û pêşdeçûna însanan ji zeman de berê de hebûye û zor efsane û çîrok jî ji vê bareyê de hene. Aya sefer ziman de ji aliyê zanistî ve mirov dikare û îmkana vê heye? Em ê vê vîdyoyê de ew rûdawên rûdanî ku nîşan didin mirov dikare zeman de paş de yan pêş de here nûşa we bidin. Û vîdyoke din de seferkirina zeman de bi çavên zanistî ve em ê çêkin bo we. Werin em herin lê berî vê subscribe û likeê bîr nekin. Proja Fîladelfiyayê Emrîkayê sala 1943 dest pê kir, ew proja veşartî bo derbasbûn ji zeman de bû, lê dawiya wê gelek xirab bû. Eserê wê niha jî bendera Fîladelfiyayê de mane. Hêza Ertêşa Awî ya Amerîkayê xwedanê vê projeyê bû û niha jî înkar dike ew ceribandina li Fîladelfiyayê hatiye kirin. Proje cikê hate danan bi meznayiya 50 hektar û destbikar bû. Dawiyê 12 Agosta 1943 ser gemiya USSA Elbridge hate ceribandin. Melewanê gemiyê nedizanîn yê çi bê kirinê. Maşîn ketine karkirinê û gemî gel tewavên kesê tê de ber çawa inda bû. Heta çar demjimêrê din û carke din bendera Fîladelfiyayê de hate xuyakirin. Ew kesê ew bûyera li wê dîtinî gotibûn, mişke kesk dora gemiyê girtibû, hinek karkerê gemiyê agir berbibûnê de. Hinek dîn û hinek dilê wan sekinî bû. Qederek jî leşê wan tewlî leşê gemiyê bibû û bi saxî jan û êşê de mabûn. Ew nê din jî miribûn. Bi goreya raportê hêzên artêşa Emrîkayê çend melevanê sax manî piştî çend heftiyan ber çavê xelkê enda. Lê belê wir pirsyar çê dibe ku wan çar demjimêrê gemî xuya nekirî, ew gemî kî derê bû? Bi goreya gotinên ew kesê sax mayî, wan çar demjimêra de gemî çûbû tunêlke çilsaleya zeman de, yanî çûbû sala 1983 de. Ecêb wir de bû, direst 40 sala piştî proja Fîladelfiyayê li navça Montag projeyeke din dest pê kir bi heman mebesta proja Fîladelfiyayê. Navê vê projeyê ji aliyê artêşê ve Montag hate navkirin. Sala 1922 karkerê borca balafirgehkê li welatê Venezuelayê nêzîkbûna firokeke nenaskirî dîtin lê li radarê de jî xuya nedikir. Karkerê vir hewl dan gel pîlotê vê firokê qise kin. Pîlot bersiv da balafira 914 ku li New Yorkê dişme Miami û 54 kes gel min in û hatine xwara me demjimêr 9 û 55 deqîqê roja 2 Cûlaya 1955 ê. Karkerê balafirgehê ecêbgirtî man û gotinê de tu balafirgeha Venezuelayê de ne Miami lê em ê ruxsetê bidine te firoka xwe danê erdê. Firoke hate erdê. Dema firoke hate erdê û pîlotê firokê cêtê pêşketî û firokê pêşketî dibîne ditirse. Dibêje hewkarê xwe vira çi deng û bas ke. Gel burcê qise dike dibêje kes nabe nêzîkî me be. Piştî rûniştina firokê carke din taw dêxe û diçe bo esmana. heta ber çawa inda dibû. Balafirgeha Venezuelayê û îspata vê bûyerê dengê pîlota û hawkarê wî dide sosyal medyaya vê serdemê û piştî hingê firoka 914 çi ciya nehate xuya. Ew wêna li vîdyoke sekanske fîlma Charlie Chaplin bi navê Kîros hatiye girtin ku nîşan dide jinek tiştek bînanî mobaylê daye ber guhê xwe û diçe. Lê ew fîlma sala 1928 hatiye çêkirin û vê demê mobayl nebûye. Hinek ser vê bawerê ne ew jina jî misafirê zeman bûye. Ewa jî wêneyek din e dîsa ber fîlmkê hatiye girtin xanimek sala 1938 ê ew ê jî tiştke bînanî mobaylê daye ber guhê xwe lê mobayl nêzîkî 45 sal e hatiye çêkirin. Hêvîdar im ev vîdyoya bo we sûdmend bibe. Kurdistaniyên hêja, subscribe, like û şêrkirina vîdyoya dibe sebeba dilgermiya me bo çêkirina vîdyoyên taze. Eger we pêşniyarek jî hebe bo çêkirina vîdyoya, dibe hûn komenta de bo me binivîsin ya her vîdyoyekê ku hûn hez kin em çêbikin li ser her bûyerkê em ê lêkolînê bikin û bo we çêkin. Bimînin xêr û xweşiyê de.